Çar hevwelatî ku xelkê nahiya Dêreluk ser bi qeza Amêdiyê ve ne, merema rav û girtina masiya seredana gelê Rişave kiribû. Piştî şevekê dimîne li cihê navbirî, dihîp egerê bûrdûmana firokên cengî yên Tirkî dibine qurbanî. Evro termê dijmana li goristana Dêrelokê hatine veşartin û ta berhevkirina vê raportê jî du kes dibê serûşînin. Piştî dîvçûn diyar bû ku çar xelkê komalgeha Dêrelok bi xwe Akincî Senterê nahiye ne, qesta gelê reşave kiribû, bi merema girtina masî bû, bi rêvebirina jiyanê xwe yê rojane. Piştî lêgeranekî berdewam heta sae sê spêdê evro me du ji wan dîtî şehîd bîn. Evro merasîme di veşartina her du hate kirin. Du dî berdewam nûke lêgeran têne kirin ku em peyda kin. Nizîkî 250 heta 300 kes nûke li wê rê lêgeranekî berdewam yê dikin. Di mawê borî de bi dehan hevwelatiyên sinorê qeza Amêdiyê bûyne qurbaniyên bûrdûmanên firokên Tirkî û şînî û girî keftiye gelek malan. Ev e demekî de ku xelkê van deveran ji bo encamdana karûbarên xwe yên rojane neçar in qesta aqarên gundên xwe bikin. Pê çûbîn pê gotinê şevekê wêrê bîn. Çûbîne bi xwe sefirê ku divê çîne bi xwe sefirê de de. Çîn bi xwe tora beyna vê namosî û lê bi xwe sefirê xwe jî gên û dehêne be. Ez hêvî dikim ev dijminan ev me de nemînîtin. Ez şermezar dikim. Ez Erdogan şermezar dikim. Neşim bab. Ez hez dikim heqê kurên me ez nebîtin. Milkê me ye, oxa me ye, cihên me ne, çiyoyên me ne, biçûkên me dê bi xwe çine wêrê serfirê dê bi xwe çine gul û giyoyê dê bi xwe çine geriyonê. Ev dijmin e balo xwe li me venoke dihên dene ber topo dê dene ber têzovê û dê kujin û dê me pîçken. Mo çi Xwedê qebîl diket? Dê balo vî dijminî înşela Xwedê li me veket û hên li me veken. Kesûkarên qurbaniyan û hevwelatiyên deverê dixwazin hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Bexda jî bihêne ser xet û helwîstên ron û eşkera hebin û sinorekî bo zêdegaviyên bûrdûmanên leşkerê Tirkî bidanin ku êdî cihên gundnişîn bûrdûman neket û xelkê sivîl nekete qurbanî. Mixabin heta nûke ne hikûmeta herêmê şiyaye Tirkiya neçarketin û bi îtîfaq ev cihên nêzîkî xelkê xelkê medenî çîtê ku neyêne bûrdûmankirin û ne Îraq çêtin serweriya xwe biparêzîtin. Ev ca li vêre xelkek bîte qurbanî. Ev ca me hîvî ye hikûmet beyanname bi tenê bes nînin. Şermizar dikin ez jî şermizar dikim tu jî şermizar dikî ev bi tenê bes nîne. Belku bêhne naçarkirin ça îtîfaqê xwe yê di bazirganî gel dikin ça heta dîmayê îtîfaq di gelek de hene û sinûra bo tiştê xwe dan wesa sinûr bo vê bûrdûmanê bêhne kirin. Ma em çîne ser xwe wan, em çîne ser cihê wan, em çîne ser warê wan, em çîne qereqolê wan. Ma me çilon kiriye ew vê zarbê li me didin. Ew ey par heta vê gave ve çand lo û cehêlên me berze kirin, windo kirin. Ew ey dû dûyê tîne ve pismamê tê kirin yên malekê ne. Dûyê diyê dixwîne xwe digevizin em nizanîn ker û pirtkê wan kîrê ne. Ma Xwedê hû got ke em hîviyê li dom û dezgahê hikûmî dikin, em hîviyê serê bilind dikin, em hîviyê perlemanê xwe dikin, vi dijmin li nav me de nehêlin. Di mawê borî de bûrdûmanên firokên Tirkî zerar û ziyanên mezin gihandîne gund û bajêrên deverên Amêdiyê û Berwarî Bola. Zêdebarî ziyanên giyanî ku dûmahîk car jî çar hevwelatiyên devera Amêdiyê ku sê pismam û xarzayek in bûyne qurbanî. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Nahiya Dêrelûk.